Eva cemaetê me xetrak dînan Kek Hisên û hevalê me Ehmed û cemaetê tuana. Eve çûn neqla di dua tînin me. Xweşe mala wan ava. Allah. Ev jî cemaetê me ne, xelkê me yê Til Hasilê û Til Iranê ne. Ve cemaet ev e xêr xêrxwaziya wan e, kom kirine. Kekê Hisên jî bi seyara xwe di xizmetê de ye û kekê Hesen jî ew jî ew zarokê xwe tev di xizmetê de ne camêr in. Ev e me kom kirine bes mecalê bide me. Ev e me kom kirine li dikanê hîşta mayê dênoka herin neqlek dijî bînin. Pişta ê me yê mentîqa Qamişlo û Dirbêsiyê jî mane. Kekê Hisên jî bi seyara xwe di xizmetê de ye, ava seyara wî. Lê baş e ve hemil li def mil dikanê kom bûne. İnşallah heta îro sibe jî dê bêtir çêbibe.